Heke çiya Şingalê nebê Êzidî nînin. Ana? Ha Xwedê heke çiya Şingalê nebê Êzidî nînin. Koka çiya Şingalê Êzidî ne. Êzidiya çiya Şingalê ya. Çend dinya, çend dewletê dinya hemî ser vî çiya Şingalê şer hin çî fêriya. Bavê ca belengaz tiştekî ji me nayê. Ser ta ji ber tarîx û tiştê wî. Qayt xwe têne bi şerê wî, xwe têne me Êzidiya têne çi wê. Çikî fêdiye çiya Şingalê. Bavê ca ê me ya em jî ber wî çiwayê de têne kuştin. Ay Xwedê çend dinya xwe dihimî ser vî çiwayê Şingalê şer e. Ê qasî nîskeke bay û bat dewletê wan nîne. Em çiya Şingalê tiştekî nadin. Heta dinyayê tarîxa me Êzidiya çiya Şingalê û em tirk nadin. Ta yekê me hene em tirk nadin. Bana çîroka me bibe çi yanî? Çîroka çiya Şingalê. Bana. Bavêje dilê we ya. Basit ba min wasiya. Bana. Çiya Şingalê ya. Na hast hastê nivriqê henda herdan ne ne mibtinê ne. Haçî î hajê vî dînî hebê himiçkana. Êzidiya şeref û namûsa hema bû. Bana. Xwedê na ne za zarokê me windane û me digîne il wê derê girtin û kuştin em nizanin çi pê kirin. Em ne ser zarokê xwe bi tenê dibêjin û em digirîn. Zarokê Êzidiya hemiçkî wekê me çûn. Ez Leyla Celal im, ez ji gundê Herdan im. Ê Xwedê 40 sal hene zad Herdan. Ez berdim çêl bitira. Ê Xwedê jiyana me ev zehmet bû. Gelek. Ala ez berî mala ez zoravayê mezin bûm. Ez zaro bûm ez hatime gundê Herdan heta nigî niha. Xwedê wî çaxê jî bi zehmet bû. Pa na ratibik bû. Na heke sa dexil hat bû meîşeta me pê dibû. Dexil nehat bû Xwedê halekî rizîl bû. Na şixul hebû. Xwedê bavê min çû Mûsilê. Xwedê ji me re şixulê heme me re teragûşa kali da rib'ik nehatanî malê. Wê car rib'ik nebûn. Wê çaxê jî bi zehmet bû. Heft. Wala hevaltiya me heta niha ya xweş bû. Xwedê êkel destê DAIŞ daye bî Xwedê wekî wekî êk nîne di ber dilê me. Hew çend ev zehmet e. Çawa ela hene xwişkeyeke pêk naka pêk de dikane şer na ew tişt ba me nebû mehme xweyî kirin. Xwişke xwişke xwe bira xwe şema mêster bû mehme xweyî kirin. Ay Xwedê şema mêster bû mehme xweyî kirin. Min ji daka xwe beter xwişk û birayê xwe yê kirin. Ay Xwedê. Daka min ço şixul, ço vî çiwayê qirşka û dara û qirêjê heme bi kara tanî û min xwişk û birayê xwe xweyî dikirin. Xwedê birakî min bû da şîre dayê tê daka min şîre dayê. Xwedê li ço pêşiya daka min cihê wê xweş dikirin got li vê derê rûne got şîr bide min. Kiçkok bû bapîr. Nav zehmet bû. Hatanî meîşeta xwe zivistanî pê dikir. Vê ji wê cih heta nihanî em ev miletî corê de ya. Êkî xweşîk nediya. Ev Xwedê jiyana bi zehmet bû berî. Ev Xwedê ma ma rojina sed kerpîçi bi van milat birî. Ma ave bi dolat kişand. Ma axi bi erebanoka tanî. Hetanî ma xanikê xwe çêdikir û ma savar çêdikir. Ma savarê dikaland û ma dihêra û ma ew genimê ê qel'a ma hemiç kir di bêjingê ma lê dikir. Xwedê gelek bi zehmet bû. Ma herî çêdikir û wî halî ma zaro jî xweyî dikirin. Û Xwedê heme me anîne zewacê û DAIŞ di ber me girt. Ela ê ê şemalî ma ê Ferhad Lîna ew heme bûn DAIŞ. Gundê Ditirê ê şerqî ma ew gundê Hecî Fadila ew jî heme bûne DAIŞ. Ev ê qibletî ma gundê ê Girşebeka ew jî heme bûne DAIŞ. Û heme hatine me. Wele berî heme dihatên şêv xweşk û roj xweşkên me. Me zaro dêlê dikirin. Xêr û şerra me bayê bû. Miwelidê me ê gundê Hirdan de bû. Miwelidê me û gundê ê Xidir Emîn miwelidik bû. Yanî em malik bûn û gund dehiş gundê Hirdan hebûn şirîkê wan bûn. Şirîkê yek û du bûn jî. Qerê ku di çandên ma weka malikê bû xêr û şer, mirên bi dawat têlêk bûn. Me nizanî pişt me de xaîn bena. Wella heke me zanî xaîn ben heke bi roj nebû, bi şêv nebû me bi rojê yek tê nahişt. Me me ji kî zanî? Medrese min dihatine medresa me. Medresa tê gundê Hirdan de bû. Heme medre xwedê gunde ê medres hatîn medresa Hirdan xwedê berî fermanî bûne textor haş ji van gunda. Ji gundê ê Xidir Emîn ê dihate medresa Hirdan xwedê berî fermanî bûye textor û xericîna û vê ci hatin wiha bi serê me kir. Yanî wasî ji mêjid dorên me ne. Ma heşka gund ava bû ew jî kil virine û aqarê ma wan êk bû. Bavê ce me nisan. Dê pêşmerge serê gund bû. Xwedê sibeh zûda tirka wir dan. Ev çawa ye xwedê me nizanî. Wele telefon ji me re ji qibla te dihatin me behwar nakir me got ça Qîçê me qebla bûn gotin hawara Xwedê baz danim hemi çone çiwê Xwedê devê şefera da alemî tê ya û êg ne me peya kiçêk mezin û me got çawa em ê tirka gundê xwe dana û tirkayê ku didana ev şîxadî heta sibihî saet 5 qîçê me lêl da heta êvarî heta nîşanê wan xelas nebûn me lê da hawara Xwedê got nêv erebane derkevin. Me got erebê çi kena em tiştik nîne û dê û heta rojava. Pa me nizanî pêşmerge sibihî zû de baz dan. Wextê il sîbayê wan dayî pêşmerge çon me nizanî. Wela mevriq tirk dan, derê gund de bûn tirk dan. Negotina me. Heqê Xwedê me nizanî. Û hinek ji gund jî pêşmerge bûn hatin got hûn min çûn got ji telefonê me kirin got gotin nuxta berdin. Got em nizanin çawa ye wan jî nizanî. Xwedê wê ji nuxtê be hatên Xwedê keftin destê DAIŞ de. Ay heqê Xwedê me nizanî. Xwedê ka me zanî em em sibihî deridkeftin. Xwedê me zanî sê roja berî fermanê em çûne çiwê. Hemiçka pa xitibû. Hemiçka telefonê wan bayêk bûn û pêşmerge û cêşê Iraqê û erebê dar û bera hemiç xitibû. Hemiçka telefonê wan bayêk bûn. Hemiçka Tirk da cêşê Iraqê revî, pêşmerge revîn û erebê dora me girte me Êzidiya. Û ferman ji me re anî. Erebê dora me ferman ji me re anî. Dora Koço jî ew bûn û dora Herdan jî. Û vêca ewê ê dora Koço û Herdan girtîn maqbarê cemaî wan ji me çêkirin. Xwedê dora Koço ew bûn hatina Qinê. Xwedê hatin va dera hemî ewê dora Koço bi erebî dora Koço bûn. Xatûnî bûn û nizanim çî bûn. Û hetanekî fermaniş me hemiçka re çûye Şingalê re anî. Welleh nîvro hatin gotin tiştik nîna. Pa êqîniya me hat me me şika tiştikî nabir. Heta nikî saet 12 hatin gundga rihan pa xitibû teswîr girtin gotin hewa xelas go birayet êkina û elamê spî bilind kan û tiştik nîna. Em navê xwedê elamê spî bilind kirin û çon heta çarî êvarê. Çarî êvarê gotina leqî çû jina digirin. Û mêra hemî dikujin û ser jê dikin. Ev Rebel Alemîn em gipîn ji gund hemî gund hemî keft em çona girş em çona mifriq ji girşa wek hatin pêşiya me fetilîn. Qilaba mamê me em hemî aîle tê de bûn sîh heftî ji gundiyay tê de bûn û vêca xêr malên me. Ev xwedê hatin li pêşiyê fetilîn û qilabin nesekinî. Wela terem pêla kiçik sakinî mecalikî wê nema. Cihê cihil pêşiya terem pêla a tê min sakinî û doşka dayê got heke hûn nesakinîn got niha mêkî di wan nahelin. Wela da nû her çar derokê terem pêlê vekirin. Gotin ka çi bi we re hene. Got tişteke me re nîne cizda çentokê ku qîç û jina vekirin wer weriştê deran got çawa ev çi tişt e. Got çawa û pa nas ên nas bûn wela werwerik berdane ser re. Çend misekînin sîh teren pêliş gund il pê a me hebû a têmê. Û çend himi dan pa heke zanîn xwedê çend himi bi ala de baz dabûn wela deqîqa ew sekinî iş iş Gundê Gola hatin keftina Mivriq de. Ji Girşevek hatin keftina Mivriq de û dora wan 20 teren pê li dorê sekinîn mecalik nema. Çend heme girt? 480 hij gund girt. Û kitik nefilitî. Kitik bi alikî jî de neço. Heme nizanî xayînin li dora me.